Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah elhamdülillah rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja em di bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Xuda tewfîqa me we tev de ji a rast re bide. Ev bernama me jî li ser edeb û exlaqê me ye, exlaqê Îslamê ê misilmana. Em li ser gunhê kebair disekinin. Yek ji gunhê kebair jî ev e, Hecrul muslimî bîla sebebin. Meriv xeberdana xwe û hinek misilmana ji hevdû bibire û meriv terka wa bike bê sebeb, yanî sebebekî şer'î tine be, Cezakî şer'î, sebebekî şer'î li gorî hukmê Xwedê tine be, meriv xeberdana xwe ji misilmana bibire, terka wa bike, ev ya jî ji gunhê kebair e. Dibê en Ebî Eyûb el-Ensarî radiyallahu anhu, ji Eba Eyûbê Ensarî hatiye rêvetin, Xwedê radî bina xwe lê ke, enne Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem qal, dibê Resûlullah gotiye, qale, La yehillu li muslimin en yehcura axahu fewqa thelathi leyalin. Ji sê şeva zêdetir ne helalek e, ne helal e ji însanekî misilman re ku terka birayê xwe yî misilman bike. Yanî terka wî bike, xeberdana xwe pê re bibire û pê re xeber nede, terka wî wî bike. Tabî hinek sebebê şer'î hebin ew mimkin e. Ew sebebê şer'î mimkin e meriv ew bike. Lê belê wexta sebebekî şer'î tine be yanî însan beşer e carna meriv tê hêrsê carna meriv ji hev ew dibe dixeyî de felan dibe. Ama heta sê roja jî meriv bi hev re xeber nede viya cayîz e, helal e. Ama ji sê roja zêdetir divê êdî meriv Çunku en zêde hêrsa însanekî dewam bike sê roj e, sê roja zêd zêdetir ev ya necayîz e. Yelteqiyanî feyu'ridu hâzâ ve yu'ridu hâzâ. Yanî deha misilman ji hev xeydîne, rastî hevdû tên, yek berê xwe vir de dike, yek berê xwe bi terefê dî ve dike û bi hev re xeber nadin, selamê li hevdû nakin, ha ev ya hanê jî ji gunhê kebair e. Ve xeyruhum ellezî yebde'u bisselamî. En başê wan, xeyrtirînê wan, en ê ku li ba Xwedê qîmeta wî heye û derecayî li ba Xwedê bilind e, ew ê ku ewil dest bi selamê bike. Kî ewil rastî êdî hat û selam lê kir, pê re xeber da, a ew ya ji êdî baştir e. Ji bo vê gerek e em ne ku di xeyda ji hev de bikevine yarişê de, bikevine musabeqê de. Divê em bi kî ji me zû bi birayê xwe re li hev were, kî ji me zû birayê xwe efû ke, kî ji me zû ber birayê xwe here, lazim e em bi vê re em bikevine musabeqê de. Yanî ne ku em rabin di xeydê de û di ewkê de û di neyartî û dijminantiyê de. Lewra Xwedê Teala Misliman kirine birayê hev û em tev muhtacî hev in, her kes heq û hiqûqî wî heye li ba Xwedê Teala. Ji bo wê wexta ku eziyetek jî li me bûbe, neheqîk jî di heqê me de bûbe, em rabin ji xwe ji bo Xwedê Teala ku gotiye hevdû efû kin. Em rabin hevdû efû kin ji bo riza Xwedê Teala, wê Xwedê Teala Celle Celaluhu hem me ezîz bike, qîmeta me diha zêdetir bike. Û hem jî wê Xwedê Teala Celle Celaluhu xêreke mezin, mukafateke mezin bide me û wê bibe sebebê belkî hem li dinyayê hem li axiretê em ê ji wê hereketa xwe yê ku me kirî, em ber birayê xwe çûne, me selam lê kirî kiriye, me xeberdana xwe pê re xweş kiriye, ev yayê bibe sebebê gelek tişta li dinya û axiretê di heqê me de tiştê baş, bibe sebebê riza a Rebbê me. Ev hedîs jî tabî muttefeq e, Muslim Buxarî van ewke, van rawiyê hedîsê mu'teber ev ew kir bi îttîfaqan gotin ev hedîs sehîh e. Hedîs kî dî jî heye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye tuftehu ebwabul cenneti yewmel îthneynî ve yewmel xemîsî. Roja dişemê û roja pêşemê deriyê cennetê vedibin. Feyuğferu li kulli abdin la yuşriku billahi şey'a. Însanekî ku şirîk ji Xwedê re çê nekiribin, yanî musulman be, di daîra Îslamê de be, şirîk ji Rebbê kaînatê re çê nekiribin, Xwedê wî efû dike, dixefirîne, gunhê wî efû dike. Îlla reculen kanet beynehu ve beyne exîhî şehna'un. Ancak şexsekî ku di nav wî û birayê wî yê misilman de kînek heye. Yanî nefretek heye, kînek heye, xeydek heye. Feyuqalu enzîrû hazeynî. Xwedê Teala ji melayketa re dibêje, dibê li va her du însana binêrin heta yestaliha. Yanî yanî gunhê wa nexefin heta ku sulha xwe nekin win gunhê wa nexefirînin, gunhê wa efû nekin. Yanî gunhê wa ji defterê melayketa gunhê wa paqij nekin, sîl sîl nekin. Îdî ev ev ya hanêkê yanî tiştekî mezin e. Yanî însanê ku şirîk ji Xwedê re çênekiribin gunhê teva efû dibe ama ev deha musilman ku ji hev xeyîdî bin heta Xwedê Teala ji meleketa dibê bisekinin ka ev însanê ha wê sulha xwe bikin nekin heta sulha xwe nekin gunhê wan efû nekin. Ev jî hedîs sehîh e, Müslim rîwayet kiriye. Ve an Ebî Xiraş Sulemî Ebî Xiraşê Sulemî heye, Xwedê radîbûna xwe lê ke ennehu semi'a Resûla sallam dibê min ji Resûla sallam bihîstiye, yeqûlu wiha digot, Men hecere exahu seneten fehuwe kesefkî demîhî. Kesê ku însanekî salekî bi birayê xwe yî misilman re xeber nedabe, terka wî kiribe, weke ku xwîna wî rijandibe. Gunhê wê weke gunhê ku însan xwîna birayê xwe birijîne. Tedî xwîna însanekî meriv bê sûc bê sebeb birjîne dibe sebebê yanî ezabê Xwedê Tealayî ebedî neûzûbillah yanî mudetekî dirêjî dirêj meriv di ezabê Xwedê de dimîne. Îdî însan wexta salekî bi birayê xwe re xeber neke weke ku ew birayê xwe kuştibe wî gunhî weke kuştina birayê xwe wî gunhî Xwedê Teala li serî dinivîsîne. Ewqa mesûliyeta wê pir e. Ji ber vê lazim em hay ji xwe hebin. Ev hedîs jî sehîh e, Ehmed rîwayet kiriye, Îmamê Ehmed û û Ebû Dawûd wan rîwayet kirine. Yek jê jî et-tenabuzu bil elqabî ku însan bernavk û leqeba ji hev re çêke. Qalallahu Teala Xwedê Teala di Quranê de ew kiriye beyan kiriye, Ya eyyuhellezîne amenû la yesxer qewmun min qewmin asa en yekûnû xeyran minhum we la nîsâun min nîsâin asa en yekunne xeyran minhun we la telmizû enfusekum we la tenabezû we la tenabezû bil elqabî bi'sel ismul fusûqu ba'del îmanî we men lem yetub fe ûlaîke humuz zalîmûn. Gelî misilmana henekê xwe bi hevdû nekin, di civata de di wekî dî de henekê xwe bi hevdû nekin, bira hinek ji we qewmek ji we qewmekî dî ji xwe re nekine pêkenk, îstihza bi hevdû nekin. Ev însanê hûn ji wan dikine pêkenk ji xwe re, eva însanê hanekê belkî ji we baştir in li ba Xwedê Teala, pîrek jî bira vî tiştê hanê nekin. Pîrek jî wexta vî tiştê hanê bikin ew jî ji gunhê kebair e. Belkî ew pîrekê ku henekê xwe bi wa dikin ji we baştir bin. Ji di heqê hevdû de xeber nedin, bernavka ji hev re çênekin. Bernavkê ne baş. Te dî hinek hinek bernavik hene ku însan li yekî dike wexta ew însan dibihîze xwe li xweşa wî naçe. Va bernavkî ku qedr û qîmeta însanê we dişkîne wî di çavê însana de piçûk dike, bernavkê wiha ne baş ku bes sebebê va tişta ji hev re çên çênekê. Piştî navê îmanê fasiqî zehf tiştekî mezin e. Gunehekî mezin e. Navê fasiqiyê navekî pîs e. Yanî hûn wiha bikin hûn ê bine fasiq. Ve men lem yetûb, kesê însanê ku tobe neke, fe ulaîke humuz-zalîmûn, ji vê hereketê xwe tişkî wiha kiribe û ji vê ewkê ne poşman nebe, nevegere, li ba Xwedê ji zalima tê nivîsandin, cezayê zalima jî li ba Xwedê melûm e. Di hedîskî dî de hatiye rîwayetkirin ji Abdullah bin Mesûd re Xwedê radibûna xwe lê ke, qale Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem, bê Resûlullah gotiye, Sîbabul muslimî fusûqun. Meriv seb û xeybeta însanê misilman bike, yanî meriv rabe heqaret û ewka li însankî misilman bike ev ya fasiqî ye. Neûzûbillah meriv pê dibe fasiq, yanî artiq şahidiya meriv jî qebûl nabe. We qîtaluhu, qîtala meriv bi însanê misilman re şer ke, kufrun. Yanî kufr e. Îdî yanî yanî gunhêkî mana kufr e, di vir de nî mana gunhekî kebair e, gunhekî mezin e. Îdî hela ku meriv rabe bi însankî misilman re şer ke ji bo ku misilman e meriv pê re şer ke ya ji bo ku însankî dîndar e, teqwa ye, meriv dixwaze wî ji wê teqwayê, ji wê dîndariyê dûr ke. Meriv ji bi wî şeklî we ya xwe însanekî mesele yanî daîm di her îşê xwe de terefê Xwedê û şerîeta Xwedê digire û ji bo ku terefê Xwedê û şerîeta Xwedê digire û di xerabiyê de hevaltiyê bi meriv re nake û meriv rabe pê re şer ke neûzûbillah ev ji xwe dibe sebebê kufra însan, însan pê ji dînê îslamê derdikeve. Çunku li ba wî wa însan e ev dînê îslamê dîndarî dême sûc e, dêmekî li ba wan tiştekî ne baş e, sûc e, bi wî şeklî însan pê dibe kafir neûzûbillah. Hedîskî dî heye an Ma'rur bin Suweyd radiyallahu anhu qala laqitu Aba Dharr bir-Rabadati ve aleyhi hulletun ve ala gulami hulle feeseltuhu feseltu an zalike feqale inni sabebtu raculen feayyertuhu bi ummihi. Ve rawî dibêje dibêje Aba Zer Dibêz rastî Eba Zer hate ê Xefarî navê cîk ye Rebeze navê cîk ye werhasî dibê min jê re got min jê sual kir min got tu li vir çi dikî tu yanî sebê ku tu li vê dî xêr e tu li vir çi dikî got min ji Resûlullah bihîstiye înnî got feqale înnî sebebtu reculen feeyertu bi ummihî min Seba şexsekî musulman kir yanî min heqaret lê kir. Min heqaret lê kir bi diya wî yanî min got îşte tu kurê filan kesê yî û wilo min eyb ji diya wî re çêkirin û min bi wî şeklî min yanî heqaret lê kir. Feqale linnebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem demek Resulullah jî li wir hazir bûye li ba Resulullah ev tiştê ha kiriye. Bê Resulullah ji min re got ya Eba Zerrin e'eyyertehu bi ummihî got ya Eba Zer tu wî bi diya wî eybdar dikî. Yanî tu wî bi diya wî tehqîr dikî wî tu heqareta lê lê dikî. Inneke mru'un fîke cahiliye. Tu şexsekî di te de exlaqê cahiliyetê hê hene. Yanî hê te exlaqê cahiliyetê ji xwe navîtiye di te de exlaqê cahiliyetê hene. Îxwanukum xewelukum. Îxwanê we xewelê we ne yanî ew birayê we ne. Yanî ev yanî însanek demekî kole jî bin ev însanê mesela kole jî be te dî kole di nav xelqê de bêqîmet bûn. Berê di nav însana de kole tiştekî bêqîmet bûn. Îdî demekî ê ku heqaret lê kiriye kole bîye berê. We ya xwe te di wî zamanê lê heqaret jî kiriye kole bûye. Îdî pêxember dibê ev ev ebdê we kolê we ku yanî di nav we de ne ew jî birayê we ne ew jî însanê weke we ne. Ferqa wa wate cealehumullahu tehte eydîkum Xwedê Teala wa xistiye bin destê we de yanî bûne kolê we teqdîra îlahî wisa sebebin çêbûne ku bûne kole ama ne ku hûn bêjin vana kole ne her tişt me re meşrû em karin wan tehqîr bikin heqareta li wa bikin wa piçûk bikin li wa xin felan bikin Ev ji we re ne caîz ev heram e ji we re. Ew jî birayê we ye, ferdekî birayê we yî malê çawa ye ew jî wisa ye. Ferqa kolê we û ferqa birayê we tune ye. Gerek hûn tiştê ku xwarina dixwin hûn bidine wa jî, cilê li xwe dikin gere hûn li wa kin, muamela ew ku bi wa barê zêdeyê quweta wa li wa nekin. Birakî we di nav malê de hal û ewka wî çi ye gerek hûn ew bi însanê ku kole ye di mala we de ye gere hûn wî jî wê muamelê pê re bikin. Îdî war hasilî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tebî dibêje femen kane exûhu tehte yedihî kesê kolekî wî xizmetçîkî wî hebe di mala wî de be felyut'imhu mîma ye'kulu çi bixwe bira bide wî jî. Yanî çi dixwe gere wî bide wî xizmetçiyê xwe jî. We yulbîsuhu bîma yelbesu cilê li xwe dike gere li wî jî ke. Û wela tukellîfûhum ma yeglîbuhum tiştê zêdê quweta wan jî hûn ê li wan nekin, barê zêdê quweta wa. Fe in kelleftumuhum eger barkî hebe giran be zêdê quweta wan be feeînûhum hûn jî yardima wa bikin, alîkariya wa bikin, bi hev re wî îşî bikin. Yanî bi wî şeklî barê zêd zêdê quweta wa li wan nekin. Ev hedîs jî muttefeq e, Muslum Buxarî serê îttîfaq kirine falan vî şeklê ha. Yanî di Îslamê de her însanek di nezera dînê Xwedê de jê re hurmet û şeref heye. Ti kes di dînê Xwedê de bêhurmet tine ye. Bi vî şeklê hanekê ev ewka hanê. Erê. Îdî yek ji gunhê kebair, yek jî ji gunhê kebair ev e. Ku meriv tekfîra misilmana bike. Tekfîrul muslimî, meriv însanê misilman tekfîr bike. Qal Allahu Teala, Xwedê Teala di Quranê de beyan kiriye, Wellezîne yu'zûnel mu'minîne wel mu'mînat biğeyrî mektesebu feqed ihtemelu buhtane we îthmen mubîna. Ev însanê ku yanî yanî ev însanê ku eziyetê dine misilmana, zilamê misilman, pîreka misilman, ewana ka gunehkî zehf mezin hilgirtine, gunehekî açiq felan hilgirtine. Yanî di vir de tekfîr ev e. Yanî mexta meriv ji yekî re bêje haşa tu kafirî. Ê eziyetek ji vê meztir tune. Ti heqaretek ji vê heqaretê meztir tune ku meriv ji însanekî bêje tu kafir î. Ji ber vê gerek meriv ti carî însanê misilman tekfîra wan wan neke û edî mesele hinek însan hinek hereketê şaş felan bêvan jî bikin ka ew însan bi wê hereketa xwe dibe kafir ya nabe kafir ka çi ye gere meriv ya ji alima bipirse û meriv gereke alim di heqê wî însanî de hukum bikin. Alimê Îslamê ê ku mesele mujtehidên ê ku ilmê Îslamê baş zanin, waqifê hedîsan e, waqifê ayetan e, waqifê ewkê ne, her kes rabe ji mala xwe bibe qadî û wezîfa hakim û qadî bike û her kes ji mala xwe bi çend kîtabine bi tirkî xwendbe weya xwe te çend ilmekî hindik, zanebûneke hindik û rabe xwe bêxe ciyê qadî de û rabe di heqê însana de ev bûye kafir, ev ya musulman e, ev kafir e. Û rabe va tiştê hanêkê bike viyan tiştekî gunehekî kebairê mezin e. Yanî mesûliyeteke welba Xwedê Teala mesûliyetke wî yê zehf mezin heye. Şexsekî ku hinek tiştê şaş kiribe merivê ji alima pirse, alim jî ew însan jî gere îfada wî were girtin ka ev tiştê hanê bi çima gotiye, sebeb çi ku çi gotiye, ka bi zanebûn gotiye, bê zanebûn gotiye, ka teblîxa hukmê Xwedê jê re çûye eceba Hineka jê re gotiye ev tiştê hanê dibe sebebê kufrê, ev hereke şaş e dibe sebebê kufrê ka eceba ev teblîx lê hatiye kirin nehatiye kirin. Heta viya nê ispat kirinê viya çênimer nikare tekfîra insana bike. Lewra te dî Xwedê Teala Celle Celaluhu dibê we ma kunna muezzibîne heta neb'ethe resûla heta em pêxember ji insana re neşînin Em wan nadine ezabê. Yanî mana pêxember yanî gereke ew pêxemberê Xwedê wî şandî gereke mesajê wî, teblîxa wî, ayet û hukmê ku Xwedê jê re şandî gere ew tişt gihîştibe insana. Yanî insan zanibe ku ew tişt heram e. Mesela di welatekî ku welatekî kufrê de Şexsekî ku gelek tiştê ewk jî bike, mesele şaş jî bike, nayê cezakirinê. Çima? Çunku ew însan dibe ku teblîxa hukmê Xwedê negihîştibe wî şexsî. Îdî îro belkî nêzî sed sal ye, îro di welatê me de, di memleketê me de qanûn û hukmê emperyalîsta îro ê hukmê ku ne ê Xwedê ye îro li ser me hakim e û temam eğitim û ewk û filan û perwerdeyî tev li gorî wê hatiye kirinê û gelek însan hene baweriya wan bi Xwedê bi Îslamê heye ema hinek tişta mane cahil nizanin ku ew tişt belkî erê di heqîqeten de belkî sebê kufrê belê ew însan nizane ew însan mezûr e cahil e jê re nehatiye gotin jê re nehatiye teblîx kirinê. Ê wexta ku ji yekî re neyê teblîxkirinê nê ku ew însan di wir de mezûr e. Ji ber vê yanî ev tiştê hanê meriv hema wilo rabe tekfîra xelqê bike û ev kafir e û ev kafir e û ev filan ev ya ji gunhê kebair e. وعن أبي ذر رضي الله عنه ج أبو ذر هاتيە ڕیوایەت کن خودێ ڕادیبنا خۆ لێکت بێم ج رسول الله صلی الله علیه وسلم بهیستیە یقول دگو لا يرمي رجل رجلا بالفسوق برا مسلمانەک شخصکی مسلمان ناوێژە ئینسانێکی مسلمان بە فاسقیە نەبێت فاسقی تفهای و یان حەقارەتا و سانەکەلێ ولا يرميه بالكفر نەبێژێت کافری کابر مسلمانەش مسلمانە نەبێت کافری یا ئەما دبێ ئللا ارتدت عليه یانە ئەو گوتن لە ئێک و دبێژەت ڤەگەرە یعنی وەختا ئینسانەک ولۆ بکە ئەو گوتن لە ئێک و دبێژە ڤەگەرە ji ber wê gere meriv mesela şexsekî te dî tişkî ku dibe sebebê kufra însan di kîtaba de dibê ev tiştê hanê dibe sebebê kufra însan meriv tişkî wisa ji şexsekî dît ha gere meriv here ji alimekî pirse seyda wila filan kes tiştekî wiha kir eceba ev tişt dibe sebebê kufrê nabe sebebê kufrê Wexta ku bû gote dibe sebebê kufrê ya merivê seyda bi xwedê filan kesî tişkî wiha kiriye bi xeyra xwe tu jê re bêjî. Ha meriv here gazîkiyê de wî bîne bi şeklekî bîne ba seyda û yanî alimekî îslamê ku te dî yanî zane hukmê Xwedê û meriv jê re bêje bê keko binê re te ev tişt kir, ev tişt hane dibe sebê kufra însan. Dibe sebê dalaleta însan neûzûbillah. Binê re ev ya ji te re ne caîz e. Meriv rabe jê re bêje û alim bira alim jê re ayet û hedîs û filan û nesîheta lê ke. Ha piştî wê ku mêrik dîsa înad kir û qîma xwe bi Wê kufrê anî û wê dalaletê anî, piştî jê re hate gotin, teblîx, hukmê Xwedê jê re hat beyankirin, a wî çaxî meriv di heqê wî de kare bêje tu ev î. Lê belê wexta ku tiştekî wisa tune be, hê meriv jê re negotiye, hê kesî jê re negotiye, belkî ew însan nizane, belkî ew ke, temam di kîtaba de heye ev tiştê anê, ama ew şexis belkî vî tiştî nizane. Weya xwe ew tişt belkî gelek tişt li gorî îfade û niyetê jî tişt diguherin. Yanî yanî heta meriv îfada însanekî nestîne xiyabî meriv hukm di heqê însana de bide ew jî ew ke kat îfadayî bistîne eceba belkî îfadeke wî ya ku wî ji kufrê xilas ke hebe. Werhasilî în lem yekun sahîbuke de eger hevalê wî ne kafir be û meriv ji yekî re bêje tu kafir î û di heqîqet de ew şexs ne kafir be ew kufir li meriv divegere. Ji bo vê viya jî tiştekî muhim e. Gerek em viya jî dîqat bikin. Gelek însan bi vê xwe davêne tehlîkê. Ev gotinek heye dibêjin kesê ji yekî kafir re nebêt kafirî ew dibe kafir. Ev ya tişkî wisa ev ne ayet e, ne hedîs e. Îçtîhada hinek ulema a ye. Yanî îçtîhada hinek hinek ulema a ye. Ha tiştekî ku mesela hereketek, dewranişek tiştekî ku ê kufrê be ya şexsekî ku mêrik açix dibê ez kafir im. Ha yani şexsekî açıq açıq dibê ez kafir im dibê tu bê na tu ne kafir î tu misilman î. Ev yani ev îçtîhad heqê va şexsa de ye. Yeka mêrik dibê ez kafir im ama yek heye mêrik dibê ez misilman im li mêj dike îbadet dike filan dike ama hinek dewranişê wî hene belkî feqîr û ew tişt belkî bi heseb kîtaba kufir jî be belkî xebera wî jê jê tine ye. Kesî teblîx ew filan bêvan jê nekiriye tu nikarî dijî vî re bê tu kafirî. Û tiştin jî hene tedî ne sebebê kufrê ye. Ew însan ilmê wî kêm e, zanebûna wî kêm e, ew ke bi wî zanebûna xwe yî hindik, ilmê xwe yî hindik, mêrik dibê qey bi însan bi vî şeklî dibe kafir. Halbukî tu wî ba bibî ba însanekî alim, tu ji wî alimî pirsî, alim bê na ev tişt nabe sebebê kufrê. Weya ku li gorî mezheba jî tişt hene yanî diguherin. Li gorî hinek mezheba tiştek hene dibe sebebê kufrê, li gorî hinek mezhebê dî nabe sebebê kufrê kufrê. Ê yanî wexta ku tişt ne îtîfaqî be li gorî temamê mezheba ne îtîfaqî be ku ew tişt kufr e, ê tu li gorî mezhebê xwe tenê herî dibê wela vî însan dibe kafir ê ew ya hinekê belkî mezhebê te di wir de şaş be, tu di wir de meriv îhtiyat bike baş e. Welew li gorî mezhebê te ew tişt kufr jî be tu îhtiyat bike çunku evan mezhebê dî madem negotine kufr e û ev hedîs jî heye tehdîd heye. Ev tehdîda mezin heye ku mesela pêxemberê me gotiye kesî cekî re bê kafir e û ne kafir be li kufir li ê dî divegere. Madem ev tehlîke jî heye o zeman temkînlî hereket bike divê meriv. Îdî wer hasilî va tiştê hanêkê ew kin lazim e meriv va tişta dîqat bike hay ji xwe hebe meriv zû hukum neke bi kufra insana bi fasiqiya insana û meriv eziyetê nede insanê misilman ev tiştê hanê çunku kufir Wexta mer yekî bêt kafir yên mana xwîna te helal e û sibê ku ji destî wî were wî wî însanî bikuje û ev jî di bin mesela di van ortamê ku van qanûnê kufrê li ser me hakim in û gelek tişt însan nizanin û hukmê Xwedê xweşik nehatiye gotin ji însana re gelek însan hene bi temamî vicûda wan îman e ema ji hinek tişta cahil in nizanin bi gelek tişta bi nezanî dikin Ew tiştê ew însan jî mezûr in di ortamê wiha de, di şertê wiha de, di van cemiyetê weke îro ku em mesele tê de ne, gelek însan mezûr in. Ji ber vê nakê di vê nuqta tekfîrê de gerek em zehf îhtiyatlî hereket bikin, temkînlî hereket bikin û divê em ji şubhê birevin û em yanî bi zanebûn, bi ilim, bi ewk, bi filan û de em herek herek hereket bikin ya na em ê mala xwe jî mîrat kin û em ê mala gelek însana jî mîrat kin em ê bine sebê ezabê Xwedêyî ebedî belkî kufr li meriv vegere jî ev jî ne tiştekî piçûk e û Xwedê Teala me tev de muhafaze bike ji a şaş û Xwedê Teala Celle Celaluhu me tev de ji kufrê jî muhafaze bike, ji fisqê jî muhafaze bike û ji van hukumdayîna bi cahilî ku meriv di heqê însana de, misilmana de bi cahilî hukum bike, Xwedê Teala meriv muhafaze bike. Û hûn tev di emanetê Xwedê bin heta bernameke nû. Xwedê Teala me we tev muhafaza bike ji afat û bela.